Holê mesela ez gelo derxinem holê çi dibe dernexinim çi dibe. Ez filmekî çê bikim çi dibe çê nekim çi dibe. Çi kêm dibe çi zêde dibe li civakê. Ew hinkî ew pirsgirêkek mezin e. Li Bakurê Kurdistanê paşxaneya sînemaya Kurdî di van 20 salên dawî de bi çîrokên gelek balkêş hatiye xemilandin. Di van çîrokan de hin li hingên bênav hene ku ji aliyê gelek kesan ve nayên naskirin. Bi taybetî jî ketkar û xebatkarên li paş kamerayê. Özkan Küçük jî yek ji wan e ku di destpêka serencama sînemageriya xwe de li paş perdeya sînemaya Kurdî gelek karên mihîpêk anîne û paşê jî dest derhuneriyê kiriye. Vê heftê li ser destpêka sînemaya Kurdî li Bakurê Kurdistanê derfet û kêmasiyên sînemageriyê, terz û şêwazên cudayên dokumenteriyê û helbet li ser sînemaya Kurdî ya 20 salên dawî li gel derhuner Özkan Küçük mehê pêvînik pêkanî. Özkan Küçük sala 1975 li Dêrsimê hatiye dinyayê. Xwendina xwe ya lîseyê li Stenbolê temam kiriye û paşê dîsê li vî bajarî lîsansa xwe li ser endezyariya jîngihê qedandiye. Piştî ku li zanîngeha Marmarayê di bêşa radyo û televîzyonê de dest bi mastera xwe kiriye, serencama wî ya sînemageriyê jî dest pê kiriye. Sala 1995 li navenda çanda Mezopotamyayê di kolektifa sînemayê de cih girtiye û heta sala 2005 di heman kolektifê de bi sînemaya Kurdî mijû bûye. Li İstanbolê dema min üniversitede xwend bi sînemayê re alaqayê min çêbû. Dure li navenda çanda Mezopotamyaya İstanbolê tevlî kargeha sînemayê bûm. Li wir mamosteyên wek Ahmet Soner, Hüseyin Kuzu, Semîr Aslan Yürek ew di nav sînemaya Tirkiyeyê de yên ku bi nav dengin çend kesên din jî hebûn. Kargehekî de bi wan re tevlî bi sînemayê re alaqeyê min geşetir bû. Wek komek di nava navenda çanda Mezopotamyayê de me komekê sînemayê ava kir çend heval bi hev re. û dest bi xebatên sînemaya kolektif kir me. Serî de belgefîlmek bi navê Karkerên Avahiyan. Ew zêde nayê zanîn. Li ser karkerên ku avahiyan saz dikin, orada dixebitin, înşaatê de dixebitin. Li ser wan bû, li İstanbolê me kişandî bû. Karekî kolektif bû, em çar heval xebitin têde. Beriya wî tabii di nava filmekî metraj dirêj de em xebitî bûn. Filma bi navê Güneşe Yolculuk bi Tirkî, rêvîtî ber bi rojê ve. Filma Yeşim Ustaoğlu. Di nav wî xebatî de em zêdetir fêrê sînemayê bûn û filma me ya xebat ta komî ax di nav sînemaya Kurdan da cihekî giring digire. Piştî wî filmê me ev film çêkir wek xebatek kolektif bû derhuner Kazım Öze. Yekem dokumentera Özkan Küçük li ser jiyana Amedê ye. Dokumentera wî ya bi navê li serbaniyên Diyarbekirê behsa rojek rojên Diyarbekirên dibe ku dema havînê hewa zêde germ dibe, derdkevin serbaniyên xwe û heta payîzê hema bêje jiyan bi temamî li wê derê berdewam dike. Li ser xaniyên Diyarbekirê ew jî belgefîlmekê 25 deqe ye. Rojeke ser xaniyan min xwest bînim
serperdeyi. Mesela مرۆڤ dikare pir şêweyên cudatir jî bifikire lê min tenê xwast bê diyalog kamera wek kesek ku li ser xaniyê li ser banê dijî û li derdorê xwe dinêre. Min xwast kamera wisa bikarbînim. Yani weka ku kamera derketiye ser xaniyekî û li derdorê dinêre. Kamera qet da nakeve jêr. Carna tenê li jêr dinêre. Wek kesek ku ji xwe di filmê de kesê nûsa jî hene. Mesela kesekî em dibînin diçe li aliyê din dinêre, li jêr dinêre. Li ser xaniyê karekî dike. Rojek ji serê sibê bi hilatina roj dest pê dike û heya şev, heya raketanê dema xewê devam dike. Wek ceribandinek bû ew. Wek ceribandina tarzekî bû. Çîrokekî dramatik tune têda lê xweş tê temaşe kirin. Hin kesene pir wek fan dibêjin ya wisa temaşe dikin hê jî. Dokumenterek bi navê Piştî Salan vayê dîsê Diyarbekir. Piştî salan Diyarbakır. Yıllar sonra işte Diyarbakır. Filmekî ku min û Zülfiye Doğulu bi hev re birêve bir. Belge filmek bû. Li ser Mîrîcana Diyarbekirê me ev belge film çekir. Em wisa birêk ketin lê belge filmekî pir taybet derket holê. Anha pir tişt hene di navî belge filmê de anha zedetir balkeştirin taybetmendiye wan hene. Heftê deqa bû filmekî metraj dirêj bû. Piştî wî filmekî bi navê Mamoste Arsen min çêkir. Belge filmekî kurt e 29 deqa bû. Alîkî ve me ev belge film çê dikir di nav Mîrîcanê de nêzê mehekî em xebitîn. Alî din ve jî tekiliyê me bi Mamoste Arsen re çêbû. Çiqas ji dest min hat min kamera ber bi Mamoste Arsen ve jî vegerand. û salek derbas nebû Mamoste Arsen rahmet kir. Piştî ev rahmet kir. Yani di fikra min da tişkî wisa tune bû. Yani ez ne fikriya bûm esas. Yani ez belge filmekî Mamoste Arsen çê bikim. Lê pir bandor li ser min çêkir. Ez rûniştim min got gelo min çi kişandiye derheqê Mamoste Arsen de. Nehêrtim gelek tişt hene û mirov dikare çîrokekî derxewelê. Min xwast di filma Mamoste Arsen de tekîliya me çawa çêbû. Min Mamoste Arsen çawa nas kir. Rojên wî li Diyarbekirê çawa derbas bûn. Min xwast li ser wan bisekinim. Tu navke Mustafa Camoli? No, avaznim. Allah Allah. Namim Mahmut e. Allah Allah. Dersim ji berê ve bi çanda xwe ya qedîm dibe mijara dokumenter û filmên Kurdî. Özkan Küçük bi xwe jî ji Dêrsimê ye. Bavê wî Seyîd û mezinekî vê herêmê ye û çanda Elewiyan baş dinase. Li gel serencama malbata xwe Özkan Küçük sala 2010 zend û bendê xwe ba dide û dokumenterekê çêdike. Bavî min pîrekî yani pîr em bêjin alîkî ve dibêjin dede, alîkî ve dibêjin pîr. Pîrekî Elewiyan e û jiyana xwe li ser em bêjin meseleyên Elewiyan, pirsgirêkên Elewiyan derbas kiriye.
Di nav jiyana xwe da gelek tiştên balkêş kiriye. Mesela li İstanbulê cara yekem cemevî ciyê ku Elewî li wir îbadet dikin. Ew dibin mala xwe de vekir. Ez wek zarok şahidê van tiştan bûm. Ji ber wî ji bo min jî ew mijar divê biketine nav fîlman. Bavê min em bêjin ji salên destpêka nodî heya îro jî di nav têkoşîna wî evkî de ye yani. Elewî çawa di nav jiyanê de ciyê xwe bigirin, çawa di nav civakê de rehet îbadetê xwe bikin, heqê xwe çawa bistînin. Alîkî we jî Elewî çawa îbadetê xwe yani heqê xwe nestînin jî îbadetê xwe devam bikin. Wisa difikire yani mirovekî wisa ye. Min xwast serpêhatiya pîrekî bînim ser perdeyê, bînim dexim nav belgefîlmekî. Serî de ya jî bêjim yani ev fîlm ji bo min hinkî rûbirûbûn jî dihevîne. Ji ber ku di jiyana Kurdan de tekîliyên bav û lawan hinkî evkin yani pirsgirêk hene têde yani. Belkî herkes li jiyana xwe binêre dibîne tiştên wisa. Em wek heval nabin yani bav û law. Wisa hep her tim navbera me de sînor yan jî em bêjin dîwarek heye. Bi vî fîlmê hinkî ew dîwar jî min şikenand. Yani ew jî tişkî baş bû ji bo jiyana min jî yani. Pir bandor da ser jiyana min, bandor da ser tekîliyê me jî. Ev çi ye? Ev çîroka pepûk e. Dibistanê min hînî van dibe? Ez çîrokê qal bikim tê gotî min? Özkan Küçük filma xoya Dawît Pepûk sala 2013 temam kiriye û bi vê filmê navê xwe li cîhana sînemageriyê û li festîwalên navnetewî belav kiriye. Pepûk 2013 de derketolê. Nêzê salekî xebitîm dûra yani. Ji 2012 berê min dest pê kiribû. Çîrokekî di xuşkubira yani xuşkubirayekî ye. Li nava Sûrê tê jîn ev çîrok. Min xwast Pepûk de çîrokek ku îro tê jîn û çîrokek ku di mîtolojiyê de hatiye jîn yan jî hatiye gotin em bêjin. Ji ber ku mîtolojî em tam nikarin bêjin hatiye jîn. Wan her du çîrokên balkêş ez çawa dikarim bînim cemev. Min xwast ser wî hinkî bixebitim. Mîtolojiya Pepûkê zêdetir li Dêrsimê pir lêzanîn. Lê hemû Kurdistanê jî belav bûye yani ev çîrok. Ama herhalde ez bawerim wek mîtolojiyê Dêrsimê ye. Ew. Ji ber ku Dêrsim welatê kerengan e jî yani. Min xwast çîrokek mîtolojiyê hatiye jîn îro jî tişkî weka wî dibe tê jîn vê jîn yani. Li ser wî bisekinim. Îro çawa tê jîn acaba? Tişkî çawa dibe? Di nava Sûriyê de jiyanekî çawa heye? Ji ber ku tekîliya min bi Diyarbekirê re bi Sûriyê re pir baş çêbûbû û piştî 2009 ez min barkir hatim Diyarbekirê ez ji 2009 pêve li Diyarbekirê dijîm. Sûr ji bo min wek platoyekî fîlman bû. Pir rehet min dixwast yani pir rehet min hereket dikir, pir rehet fîlm min dikarîbû çê bikim. Pepûk jî yek ji wan bû yani fîlmekî wisa alî teknîkê ve jî hinkî din xweştir derket. Pepûk çîroka du xwişk û birayê ku di folklora Kurdî de jî wek çîroka Pepûkê cihê xwe girtiye. Derhiner Özkan Küçük ev çîroka ku zêdetir li herêma Dêrsimê tê gotin li ser jiyana du zarokên Diyarbekirê adapteyê sînemayê kiriye. Pepûk ji Qanê heta Nûnbergê, ji Berlînê heta Duhokê, ji Wanê heta Batmanê, ji Stenbolê heta Enqerê di gelek festîwalên navdewletî de hatiye temaşekirin û bi dehan xelat wergirtiye. Tarz belge filman hinkî ketiye navî filmê yani wek
Desa jî ji ekî ne durum yani ji belge filmekî ne durum. Kuçeyên Diyarbakırê, kuçeyên Sûriyê wek tarzekî belge filmê jî di navî filmî de heye. Film gelek cihan hat nîşandan. Yani li Tirkiye jî li em bêjin cîhanê jî gelek mîrîjan nan da film hat nîşandan. Xelatên filmê jî hene. Yani Aliye dramaturjî da filmekî dramatik e em dikarin jî bêjin. Çend caran bi temaşevanan re min temaşa kiriye. Pir balkêş temaşa dikin temaşevan. Yani hin temaşevan ji min re gotin xezî te filmekî dirêj wisa çêkirane. Oskan di çîrokê de bêtir serê xwe dişîne. Ji meseleyên çelengibûna film bêtir di çîrokê de serê xwe dişîne. Yani di her du kara de jî ez pê re xebitîm him Goristan de him jî di Pepûk de, filmî Pepûk de. Oskan osteyekî honandina çîrokê. Yani di Pepûk de ji çîrokeke kevin, girêdana wê çîrokeke niha ku civaka Amedê ya feqîr û xizan, him jî civakeke dilsoz e û fedakar e. Problemeke civakî malbatî, girêdana wê problemeke civakî û dîrokî kevin. Pepûk di çanda Kurdî de Pepûk yani ew teyrê ku ban dike yani divê ez perîşanim, ez Pepûk im. Oskan divê meseleyê de pir şareza ye. Min bixwe yani sînaryekî xwe çîrokê xwe guhar dayê û pênc şeş roja me hevdû dît. Tiştên Oskan tespît kiribûn di hûnandina wê çîrokê. Me bixwe di hindirê xwe de min zenîbû li wir problem hene. Oskan ne zêde ne kêm tiştên ku di çîrokê de wextê ku ez digiyam wê nuqtê ez hinekî diket yani ez diketim min nas dike li vir zeyfbûn heye Oskan küçük tespît kiribûn hene. Di wê meselê de Oskan ostaya ye. Rastî Özkan Küçük sinemaya Kurdî ya li Bakurê Kurdistanê figûrekî navekî berçav e. Çima ji ber ku li Neçemê, li atölye sinemaya Neçemê ku li Bakurê Kurdistanê cara awil xebatên sinemaya Kurdî li wê derê dest pê kiribûn. Yek ji van kesan jî Özkan Küçük û ji bir tevî Kazım Öz wan dest bi karên sinemaya Kurdî kiribûn li Lîstenbolê. û her wisa Özkan Küçük li Lîstenbolê nema. û hêdî dihat li Kurdistanê bicîbû li Amedê li Diyarbekir dest bi xebatên xwe kirin. Rastî min berê sê filmên Özkan Küçük temaşe kiribûn û me li Waqfa İsmail Beşik 3 sal serhev me filmên Kurdî me nîşan dabû û di van nîşandayînan de me filmên Özkan Küçük jî nîşan dabûn û gelek jî çawa bêjim kêfxweş bû bîner jê hez kir temaşevan gelek jê hez kir. Filma duyem a ku me nîşan dabû û filma wî ya bi navê Pepûk bû. Pepûk ji bi dîtina min filmekî gelek balkêş e û baş e. Di sinemaya Kurdî de gelek em numûneyên wisa nabînin ku ji sûd ji ez bêjim devkî, wêjeya devkîya Kurdan bigirin. Mesela derhinêrê me gelek caran ji tiştên wisa dûr in. Lê Pepûk bi dîtina min ew ji edebiyata devkîya Kurdî gelek sûd digire. Hûn jî dizanin wekî kirmancî û kirmanckî da jî heye. Xwişk û birayek diçin karî berev dikin wexta ku tên ji ber ku kîs ji bînî ve ew bûbû. Qul e çiqas karî berev dikin ew karî dikeve û wexta ku êvarê tên lê dinêrin ew tune karî tune ye xwişk û birayekî. û birayek yan ji xwişkek dibêje wayê te çawa ew karî hemû xwarin radibe zikî wî diqelişîne û piştî ku ew dikuje vê poşmanî ve dibêje Pepû kam kuşt min kuşt divê bi wî şiklî kê kuşt min kuşt bi wî şiklî dubare dike ew ê Pepû ye di çanda Kurdî de Pepû bi wî şiklî ye yani ew çivîkek wisa heye Kurd wisa bawer dikin vêja bi dîtina min ji vê hêmaya bihêz
adevkiya Kurdan Özkan Küçük gelek baş sud girti bu. Jivir jî çîrokekî wisa ên nav bajêr û se sala 21 da bicî kiribû li Amedê filmek wisa kişandibû. گەشەدانا سینەمaya کوردی divan salên dawî de naveroka sînemaya Kurdî jî bibêne bê guherandiye. Bi dehan derhinderên Kurd çîrokên minimal bi sînematografiyeke cuda û cihanbîniyeke nûjen wek fîlm û dokumenter pêşkêşî mekirine. Özkan Küçük yek ji wan ketkarên serekeyek û di destpêka sînemageriya Bakurê Kurdistanê de ceh girtiye û roja îro jî berhemdariya xwe li bajarê Diyarbekirê didomîne. Esas pirsgirêkê sînemayê Kurdan disa jî bê devletbûne, bê xwedî bûne yani xwediyekî vî sektörê tune yani. Kes xwedî lê dernakeve. Bi xwe jî yani em bêjin bazarekî me jî tune ye. Hemû welatan bazar heye yani. Niha sînemaya Tirkiyeyê dinêrî pir filmên xirab tên kişandin. Yani filmên wek çop tên kişandin. Salê filmekî xweş yani du filmên xweş derdikevin an jî dernakevin. Lê bi dehan film belkî sedî derbas dibe her sal film tên kişandin. Bi milyonan temaşavan hene yani her sal bi her bawerim 5-6 milyonan jî derbas dibe êdî temaşavan bi salan. Mesela tenê filmekî 6 milyon temaşavan diçe temaşa dike. Lê pir film jî hene yani nayên temaşakirin jî disa jî ev sektör dijî. Sînemaya Kurdan da sektör tune yani sektörek najî. Ez ana derveyê sînemayê mecbûr dimînim kar bikim. Derveyê sînemayê mecbûr dikim bixebitim. Ji ber wî jî xebatên ku ez ji bo sînemayê bikim nayê kirin. Ezmûnê ku ez ji bo sînemayê bijîm nayê jîyîn. Em bêjin tecrübeyê ku ez ji bo sînemayê li xwe zêde bikim nikarim zêde bikim. Ez şexsekî wek şexsekî dibêjim ama her sînemagerekî Kurd viya dijî. حزم لە ڕووبارە نییە براکەمی کوشت مناڵ نیش مناڵ سینەمaya Kurdî bi derfet û geşedana xwe bi zêdebûna hejmara fîlman û naveroka xwe di cîhana sînemageran de her dem dibe mijaranî qaşê. Dîsa jî fikra hevpar a sînemagerên Kurd ew ku ev potansiyela sînemaya Kurdî derfeteke mezin e û siberoş wê pêşî li ber civaka me jî veke. Sînemager bi xwe navbera xwe da belkî tiştek ava bikiran baş dibû. Em bêjin navbera xwe da wek kolektîv wek piştgirî dane hev tiştên wisa. Lê ez wî jî nabînim yani sînemager navbera xwe da zêde aliyê fikir da jî zêde naxifin yani. Aliyê fikir danîstandina fikran, danîstandina mijaran em bêjin yani tiştî wisa ez nabînim yani rastê revşekî wisa nehatin me ku yani du sînemager, sê sînemager warin ba hev ji bo ku filmên hev û du xweştir bên çêkirin. Biaxivin, li ser tiştan zêdekin, rexneyên erênî bikin li ser filmê yekî din. Zêdetir li du hev tiştên nexweş jî tên gotin yani mixabin. Yani ev her zêde filmê sînemaya Kurdan xera dike ew e yani ez dibînim. Yani xwedî li hev dernakevin em ana. Ev pir pirsgirêkekî mezin e.